Xweşik li vir e. Bawer im cem nikare. Ta girovere bi ber bike. Nêzîkî derê. Were were. Keçikek xweşik navê te çi ye? Avcîn. Navek xweş. Ez çîrokek ji we re bêjim. Çîroka Recebo Melê. Recebo jî rovîk bû. Keçê rabin wê. Rovîk bû mirîşkî mirîşkî gundiya her roj dixwar. Mirîşkî wa ji wan lazim bû. Mirîşkê wa ji wan lazim bûn. Ji bo go ji bo hêkê wa. Recebo jî wa dixwar. Rabû wa çi kir wa çû ji war ew jî çûn ji milê gotin. Okay. Ya, çîrok dibêje. Recebo jî Çîrokan dibêje. rovîk bû û mirîşkê gundiya dixwar. Hûn zerê lê ronî kir. Erê lê ronî. Wa jî çû ji malê got. Erê lê ronî. Melê jî rabû çi kir? Çû bang kir. Got hey hey kî ji min re bêne roviyê salê ez ê bidim elbet cê malê. Kero jî dengî wî kir. Got elbet cê malê wela gelkî xweş e. Çû ji malê got wela ez ê herim Recebo bînim. Got tê çilo bîne. Got ka wî werî sênoqa min girê êşê te şikê dikim. Çû wî werî sênoqa wî girê da. Û kero jî çû ber deriyê Recebo xwe razand. Recebo jî rabû ji xwe û yanî dît ku va kerek mezin û mirî ber deriyê wî ye. Va jina xwe û pîrka xwe û zarokê xwe kir ku ji xwe lê me ku kerek mezin û mirî ber deriyê min e. Ka wî werî sînoqa min girêt ez ê wî bînim mal de. Ma tu dikarî wî bînê mal de? Û çima ez nikarim ka wî ya noqa min girê îşê te şişkê din tune. Ê wa jî noqa wî girê da Rece kero rabû ji xwe û reviya. Jina wî ba kir ku Recebo pîp dalat pîp dalat got çi pîp dalat? Recebo tire kir û hilat. Got Recebo dev depî dev depî got çi dev depî? Recebo tire kir û revî. Revî çû ber deriyê malê û wî da malê. Malê jî wî girê da heta tobe kir mirîşkê gundiya bixwe. Çîroka min xweş bû. Belê. Garno, çîroka min xweş bû. Zor. Ev jî dayika min ji min re got. Heger hûn bixwazin zarokê we bi kurmancî biştexilin, kurdî biştexilin, çîrokê kurdî ji war bêjin. Kurdî biaxivin, kurdî ji war bistirênin. Zimanê kurdî gelekî xweş e. Zimanê kurdî azadî ye. Bijî kurdî hez. Spas û Newroza we pîroz be. Û Newroza te jî pîroz be. We dengê lara kir? Zimanê kurdî biaxivin. Zimanê kurdî xwendî jî bixwin.